Belê em derbasî Yaroslav dibin, endamîtiya Swêd û Fînlande li NATO li gel Mîrzad Hacim çavdêrê siyasî em dê biaxefin. Silav bo te kekê Mîrzad. Kek Mîrzad nuha NATO bi xêrhatina Swêd û Fînlande kir. Lê li Rûsyayê mijara endamîtiya Swêd û Fînlande çawa tê nirxandin ji te werbigirim. Şev baş ji te û hemû temaşevanên hêja re. Berî giyan em dinêrin Swêd û Finlanda û gava ranayê li hember ku hat ket yanî li tev NATO'yê bû ji wan re ew dagirkeriya ke nû yên Swêd û Finlanda ne kesî ew tehdîd dikirin ne kesî ti caran li hember wan Dixwast şerekî çêkê. Me îro dît rê Serokê Rûsyê Vladimir Vladimir Putin camêr behs kir ku got ku ku em me ti caran tehdîdê wan nekirê. Yanî Swêd û Finlanda eleqatine xwe baş tev Rûsya bûn û Finlanda cîraniyake xwe tev Rûsyayê eleqatine xwe îqtîsadî hene, eleqatine xwe mezin hene. Îro ku tev NATO be wê gelekî derar berî giran Finlanda ge. Wê Rûsya li hember wan wek li hember hemû dewletê NATO'yê yanî eleqa wan bi şiklekî dinê wê wê herê ser e yanî ne wek ew eleqa cîraniyê berê û Finlanda kevin yanî. Guha me li gel wan weke eynikê yanî ewna çi li hember me bikin reîsê Rûsî got em li hember wan hûn ne xewatkirine ne yanî wek wek ewna dikin. Pekê Mîrzad niha jalî xwe ve jalî xwe ve Stockholm û Helsinkî jî dibêjin, dibêjin em dewletê serbixwe ne, mafê me ye ku em bibin endamê NATO'yê, lê her wiha piştî êrîşa Rûsyayê hemberî Ukraynayê metirsî li ser me zêdetir bûye. Di wê derbarê te dîtina te ger bigirim. Rûsya û Ukrayna şerekî xwe yê tarîxî hebû, şerekî xwe li ser cografiyê hebû, şerekî xwe li ser erdê hebû. Halê Rûsan û Ukranan ew halekî din e xencî Finlanda û Swêd. Yanî ti caran Rûsya hember Finlanda û Swêd tehdîd nanîne cî. Orta wan wek me anî şirket gelek şirketê Îqtîsadiyê Finlandî di xebata xwe Rûsya dikirin. Elektrîka Finlanda sedî çelê xwe ji Rûsya ye. Yanî gelekî ekonomiyê orta wan gelekî baş bû. Ew gava Finlanda û Swêd avêtî yanî goreyî ew muhelilînê îqtîsad dibêjin ew gaveke wê wan şinda vegirînê ne pêş de bavêje. Dikevine bin dagirkeriya Amerîkayê, dikevine bin dagirkeriya NATOyê, dikevine bin Qanûnê NATO'yê. Rûs li hember vî tiştî Rûs îro em dibînin yanî werqasa sanksî werqasa uqûbe li ser Rûsye. Rûsye kane bi halê xwe jiyanek xwe bike. Rûsye dewleteke musedder e ne dewleteke muwerrid e ji halê Finlanda û Swêd de. Cîrantiyak di orta wan û Finlanda de ye hudûdê San Petersburgê. Yanî Rûsye ne bi hacetî Finlanda ye hîro Finlanda bîtir bi hacetî Rûsye re. Û Rûsya îro gav ne davêje yanî dixwaze destê xwe dirêje cîranê xwe bike wek bi yanî rebana wan ke na ew halê li Ukraynê diçe ne ew halê min temû tev cîranê min re diçe yanî naxwaze Rûsya ne dewleteke şerxwaz e ne dewleteke dixwaze here dewletê dinê îhtîlal bike ya ferebûna xwe li ser dewletê dinê ew bike ew haleta wan û Ukrayna haleteke kevne û Kekê Mîrzad ango ango ev proseya endamîtiya Fînlanda û Swêdê bo NATO gelo peywendiyên Rûsya li gel herdu welatan aloztir dike? Bîr û baweriya te çi ye? Min nebîst bes dengê we Min got gelo gelo endambûna Swêdê û Fînlanda di NATO de Gelo peywendiyên di navbeyna Moskow, Stockholm û Helsînkî de dê aloztir bike? Dîtina te çi ye? Ne min anî ziman yanî ew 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 tiştê hane berê di orta wan de diçû hîro nar naçê ser niha yanî berî nîv saetekê berê ez ji civînekê derketim yanî orta wan û Rûsan va yanî ew bûne ji dewletê NATO ew dewletê hane hîro Rûsye tehdîd dikin yanî. Yanî berê orta wan cîranbûnek hebû, Fînlanda û Swêd heta pir bajarê Rûsan hebû kanibû bê vîze biçene Fînlanda, ew bajarê hane cîranê Fînlanda û gelek Fînlandî dihatin Rûsya ji ber hudûd gelek di orta wan de nêzik e. Halê wan da yanî tiştê eskerî tune bûn, ew tirsa tune bû ji halê Rûsan da. Na ima hîro wê ew hal bîtir pîstir bibe. Rastî wê pî him halê ekonomî da, him halê eskerî da, him halê yanî pêşerojeke em e orta wan da eleqake pîs bibînin yanî bi rastî. Belê, spasiya te dikim kekê Mîrzad Hacim, çavdêrê siyasî ji ya Roslavê Rûsyeyê tu meyvanê me bû. Spas.